Careke din ji bendava Tişrînê di roja 86an de nobeta bendavê dewam dike. Bi coş û heyecaneke mezin gelê bajarê Reqa, Tebqa, Dêrezor û koçberên Efrînê niha li ser bedena bendavê dîlana azadiyê bi hev re li nêzî şervanên xwe digerînin. Beşdarbûna me li vê derê ta ku em yanî peyamekê birêkin ji tevahî gelê Bakur Sûriyê û her wiha jî yê Sûriyê û ji gelê me yî hêja re ku em îro projeyek ku dispêrnêkê projeya netewa demokratîk yek ji prensîpê wê sereke şerê gelê şorişgerî îro li vê derê em di alî pratîkê de pêk tînin ji bo ku em li kêlekên parastvanên rometê yê ku Yanî di van em bêjin rewşên herî zor û zehmet re di va qonaxa dîrokî ya ku berxwedanek û têkoşînekî di astekî pirî bilind de meşandin bû sedemên ku têgîn û têgehên hêzên dagirker û hevalbendên wê ew çeteyên girêdayê wan bi wê bi wî rihî bi wî moralî em hatine vê derê ku piştgiriya şervanên Hêza Sûriya Demokratîk bikin. Wek ciwanên Efrîn em tên sedê ji bo moralê Bi milet din ji bo quwetê em hevalê xwe tênê ceb çeperê cebhê de. Em wek wek ciwanên Efrîn jî em ê bi ser sedê bi ser kevin û em ê bi serkeftinê biçin Efrîn jî.